Ji dosyekî taybet dema xweş be temaşevanê me hêja, bînerê me yê hêja û ezîz, sala xwendinê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriya di duwazdehê Eylûnê de fermî dest pê bûn. Bînerê me yê hêja û ezîz em îro li dibistana Şehîd Ronak ya bajarê Tirbespiyê ne. Em ê derbasî dibistanê bibin. Sala xwendinê ya nû 2021 2022 do bi çi rengî ye? Her wiha hestê şagirtan bi sala xwendinê ya nû bi çi awayî ne? Em ê bi hev re di vê dosyeyê xwe de nas bikin. Ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê bînerê me niha jî em li gel rêveberiya dibistanê ne. Mamoste Şêxmûs em pê re bêhtir werzê sala nû ê xwendinê ku nû dest pê bû em pê re nas bikin. Mamoste dem baş tu çawa yî? Dem baş ser çavan xêr hatin. Gelek spas. Mamoste ji xwe dibistan careke dî nû dest pê bû. Em hinekî nas bikin bi çi rengî dest pê bû û çawa dest pê bû û ji bo dema pêş jî çi heziriyê we hene? Ji xwe destpêkê em pîrozayiya sala xwendinê ya nû li xwe û li xwendekarê xwe li miletê xwe hemikî dikin. Pêncehê mehê dest pê kir. Ya me yê weke bêrêveberî bû. Mamoste hat hazir bûn. Me dibistan şişt. Xwende mamosteyê me heme hazir bûn. Kaxezê me, pilkê me tiştê hazir navê xwendekarê xwe me da hev îtibarê xwendekara. Ha îro heftiya du ye ji dibistanê xwendekara xwendekar hatin dewam kirin û maşallah bala xwendekara jî baş bû. Yanî tiştî gelkî kêfxweş bû, kêfxweşîka mezin wextê me dê xwe xwendekar hatin. Taban ev jî encamê berxwedana me yî ev çend sal e em gihane vê encame. Mamosteyê me hazir in, nêzîkî zêdeyî sih mamosteyê li dibistanê ne, Kurd, Ereb. Xwe dibistana me ya amadeyî ya, ya keç e. Dibistana weke bê ya herî mezin e belkî Tebespiyê de. Xwendekarê me jî zêde nêzî 250 xwendekarî kêm zêde wê çêdibî. Haziriya me temam e. Me pirtûkê xwe me standin, me belav jî kirin. Vê hefteyê gotibû mamosteyê xwe lo lêvegereke ji tiştê kevin re ji bo ya haziriya xwe bikin. Xêr heftiya werê yê bernameyê me jî cahiz bê. Heftiya werê xêr û selamet em ê dest minhacê xwe nû bikin. Belê em dikarin nas bikin di vê dibistanê de yanî tenê ev dibistana de ronak çend şagird niha cihê xwe tê de digirin? Nêzî ji xwe hê xweşikinê tedî ji dever tên, ji derve tên yê refê deha hene yê ku gelek yê dewletê jî gelek gelek tên ha sefê niha cem dewletê qedvan in ha têne cem me tên dixwazin xwe tevlî bikin ji xwe biryar heye em wa qebûl dikin. Hê tên jî yanî heta niha yan nêzî 250 hinekî kêm zêde 250 xwendekar heye. Kîjan ê ku cem yanî em bêje ê ku sefê niha cem rejîmê xwe ne tên tevlê dibistanê dibin. Li cem rejîmê xwendinan ha hatine şehadê xwe yê ser ketine li cem rejîmê ha hatine dixwazin vêca diha li cem me bixwedînin. Wisa dibe têne qebûlkirin. Biryar heye ino îsal ya îsal werê qebûlkirin û tiştekî gelkî xweş e gava ku em xwendekar bin li me werin. Belê mamoste em vê jî dawiyê de pirsin ha refê duwazdehan ji xwe sala bê derbasê zanîngehê dibe ji bo wan amadekariyekî bi çi rengî heye? Ji xwe bi sala duwayê ku derbas sala pêşî rastî piçik astengî heke hebûn sala pêşî bûn ha em ji xwe tiştê weke dibê encama tiştê me ya par jî haziriya wa dibê pirtûkê me li wez'an ne xwendekarê me bi giştî mamosteya heme hazir in ji xwe em Hej wa hene wê ku deriyê derbasî zanîngehê kir yanî sala ku ket dibê yeke mehwerî heta bi xwe ne zanîngehê branşê we heme hazir in pirtûkê we hazir in mamosteyê we hazir in me me weke dibê me ji xwe re xeta daniye gorî vê binhein vê pirtûkê bare xilas kin biqedîn heta bi Belê mamoste em we gelek spas dikin bi we û hemî şagirda serkeftinê dixwazin. Saxbê Rabbî serçavan xêrhatina we dikim serkeftinê ji bo miletê me û şagirtê me tena dikim. Gelek spas. Serçavî. Bînerê me yê ezîz niha yek ji mamosteyên dibistana Cahîda Ronak jî me re ye. Em bêhtir heziriyê we her wiha vekirina dibistanê bi çi rengî bû em ji mamoste nas bikin. Mamoste dem baş em te nas bikin. Dem baş hela serçava. Ez mamosta Ala Îsa ji bajarê Terbespiyê me. Li dibistana Cahîda Ronak branşê erdnîgarî dim. Mamoste em nas bikin ji xwe em bêjin. Sala xwendinê ya 2021 2022 fermî di 12 Eylûnê de dest pê kir. Em hinekî hezirtiyê we ji bo vekirinê nas bikin, her wiha coş û tevlîbûna şagirdan ji bo dibistanê bi çi rengî bû îsal? Destpêkê, destpêka salê ez li şagirtan bê, li mamosteyan bê, li tevî miletê bê em pîroz dikin. Em ji destpêkê berî niha me hefteyek dewama îdarê kir, me haziriya pirtûke kir, tiştê pelkayî, wereqî bin, wereqiyat, me medrese paqij kir. Nûka dozdehê Eylûnê me şagirt derbasî medresê bûn. Bi rastî gelek îqbal hebû ser medresê. Merhela me te dîtiya amadayî ya qonaxa amadayî deh û 11 û bekeloryan a. Wekî dî şagirt têne medresê me lîbasa wan kê me wehedan ber ino bi awayekî fermî hemû werine dibistanê û me pirtûk li wan belav kiriye jî û va niha me dest bi teqrîben muraceat me xilas kirine me dest bi waneya kir. Mamoste Refê 12 bekelorya ev sala di duwaye ku bi zimanê kurdî perwerdê dibînin. Tevlîbûn jê re bi çi rengî ye? Her wiha hestên şagirdan tevlîbûna we ji bo vî refî bi çawa ye? Belê. Par bi rastî sefê me di yanî sê şebe bûn yê bekelorya, du zanistî û yeka yeka zanistî û du wêjeyî bûn. Îsal yeka zanistî ye û yeka wêjeyî ye. Bi rastî şagirtê me îsal hindiktir in ji par. Lê wekî dî te dît dewra te jî divekin heziriya xwe ji bonî zanîngehê dikin, ji bonî ino derbasî zanîngehê jî bibin. Em bêjin îsal ji bo şagirta bi giştî îqbaleke bi çi rengî heye? Bi rastî baş e, gelek baş e îsal. Tlabê îsal ji yê par bêhtir in. Hûn wek mamoste hestê we çi ye sala xwendinê nû careke din dest pê dikin? Hûn careke dî va dibistana re perwerdeyê dibînin. Belê wela em gelekî bi kêfxweş in û îsal ji par jî hêsantir e. Ji ber ev şagirtê me ne ev sala ewil e û ne ya du e û ne ya sê ye zimanê kurdî dibin. Yanî bi rastî gelek xweş e ji me re. Bi hêsantir dibe sal bi sal derbas dibe hêsantir dibe. Mamoste em vê jî bipirsin. Te dît niha di sîstema rêveberiyê de her Netewek bi zimanê xwe perwerdeyê dibîne. Li vir netewên ereb jî cihê xwe digirin. Belê rast e. Sê qaîme yê pêkhateyên din hene, pêkhateyên ereb. Suryanî nînin îsal? Na, Suryanî li vir bi giştî nînin, na na. Tevlîbûna beşên erebî ji bo çawa ye? Yanî netewê me yê ereb tevlîbûna we ji bo dibistan? Ew jî tevlî me dibin. Bi rastî ye îsal jî bêhtir in ji yê par. Şagirtê me yê pêkhateyên ereb îsal bêhtir in. Belê mamoste em spas dikin ji bo jî serkeftinê dixwazin. Ser çava ehle û sehla. Belê bînerê me yê ezîz ji xwe yên gerama di dibistanê de dewam dikin hem li gel şagirtan e jî em hestê wan bi vekirina dibistanê ne rast bikin destpêkê dembaş tu çawa yî em te nas bikin. Dem baş, ez baş im sax bê. Navê min Hewlêr e. Destpêkê ez dibistana Şehîd Warşîn de min dixwend ez derbasî ya Şehîd Ronak bûm. Ev sala min destpêkê li vê dibistanê ez di refê dehan de me. Bi rastî vekirina dibistanê piştî vê nexweşiya koronaya ku bi dibistan em xweşik neçûnê de piştî niha ku dibistan vebû rastî em pir kêfxweş bûn. Ji ber ku Em derbasî waneyên xwe bibin, em fêr bibin. Ji ber ku sala çûyî em fêr nebûn ji bo vê nexweşiya korona. Û em em hatine dibistanê me hevalê xwe dîtin rastî em pir kêfxweş bûn. Me mamosteyê xwe dîtin jî destpêkê em ditirsiyan me digot belkî mamosteyê me wiqas jî me hez nekin û me fêr nekin. Û piştî ku me anekî dît em pir kêfxweş bûn û me em ji tirsa xwe derketin. Ji bo paqijkirina dibistanê wanekê jî. Ew weke ku dibistan dibêjin mal dibistan mala me dua ye. Weke ku em hej mala xwe bin divê ku em hej dibistana xwe hebin. Li hemberî wê em paqij bikin, em dersê xwe bixwînin, em waneyên xwe berdewam bikin, em bixwînin li malê em li malê hazir bikin, em werin nav nav hevalê xwe de em bêjin. Heger hinek kêmasî yan heke hebin dikarin ji mamoste pirs bikin. Mamoste Ji we re dubare dike carek, du car, sê car heya goyê waneyê fêm bikin. Belê em vê jî pirs bikin hestê te bi zimanê dayikê perwerde kirin yanî ev bû çend sal tu bi zimanê dayikê perwerde dibînî hestekî çawa çende dide avakirin dema ku em bi zimanê dayika xwe perwerdê dibînin tu niha refê dihay di pêşerojê de tê derbasî zanîngehê bê hestekî çawa cem de dide avakirin? Hestekî pir xweş te rastî. Ev şeş salê min in ez di zimanê kurdî de dixwînim. Bi rastî zimanê kurdî zimanê dayika min e. Ez pir kêfxweş im ku ez fêrî zanista xwe dibim, fêrî çanda xwe dibim, fêrî zimanê dayika xwe dibim, tê de pêşketî dibim û Hestê min hestek yanî pir kêfxweş im di vî hestî de û ez divim dema ku ez derbasî zanîngehê bibim rastî ez dixwazim bibim endezyar û ez bi hêvî me ku her kesî kar bike û keda xwe bike ji bo ku bigihê armanca xwe û serkeftinê ji her kesî re dixwazim. Gelek spas dikim ji bo jî serkeftin be. Spas xweş. Belê bînerê me hêjan ha şagirdeke din jî li gel me ye. Em wê nas bikin her wiha hestê wê vegirina dibistanê re destpêkê dem baş tu çawa yî? Ez baş im tu çawa yî? Gelek spas. Em te nas bikin tu kî navê te çi ye û tu refê çend e? Navê min Dilvîn e, ez refê dozdeha beşa zanistî me, ez bakalorya me dibistana cahî de ronak im. Belê. Em hestê te nas bikin destpêkê sala xwendinê ya nû careke dî dest pê bû û tu bakalorya yî jî yanî refê 12 peyre tê derbasî zanîngehê bê saleke din. Hestê te bi vî alî de em hinekî nas bikin. Hestê min rastî ino hinek tirsa jî û hinek ino tişteke ku ino ev 12 sala ez dixwînim û ez ê herim zanîngehê zî xizmeta welatê xwe bikim. Rastî gelkî xweş e ji ber ku ez bi zimanê xwe diaxivim, bi zimanê xwe yê dayikê diaxivim. Weke hûn dizanin zimanê me hebûna me ye. Ez refê heştehan ve heta wek niha ez dixwînim û desthilatdaran berê nedihiştin ku min bi wî zimanê xwe biaxivim, bi darê zorê me bi zimanê xwe ne bi hevalê xwe re ne bi mamosteyê xwe re diaxivin lê niha em bi zimanê me ji me re hêsan bûye û em bi zimanê xwe li her deverî em dikarin biştexilin û biaxivin bi hevalê xwe re û bi her kesî re. Belê tê sala werê derbasî zanîngehê bê, tu bekeloryayî. Ez bawer im piştî dibistanê dewra cî hene, hûn diçin wir jî dixwînin. Ew bi çi rengî derbas bin, çawa ne? Teban ino piştî dibistanê em xilas dikin saet du û nîvan de em tên perwerdeyê. Ew jî ji me re waneya ji me re şîrove dikin. Çawa waneyê xwe em li wir dibin jî em li wir jî dibin jî û rastî bêhtir jî em fêm dikin. Ino pîşiya me hêsan dike û ino ti astengiya jî pîşiya me nahêlê. Mamosteyên me ino ji me re hêsan dikin tirsê nekin dilê xwe de. Ino tişkî hêsan e wek her sala ye lê bes em ê derbasî ino em ê herin Tiştekî dî ye, tiştekî mezintir jî ye. Derbasî beşekî din bibin. Beşekî din bibin, wek em ê herin zanîngehê, em ê li wir bixwînin, em ê derkevin, em ê bibin tiştek ez ji bo ku em xizmeta vî welatî bikin. Wek ji bo mufadela me jî ino pêşiyê me gelek tirs xwar ino em dixwazin ino vê mufadelê ew ezmûna dawî ino vê mufadelê ji me re ino va astengiya pêşiya me dernexin. Û em natirsin û dîsa em ê xwendina xwe bikin. Belê ji bo serkeftin bê û gelek spas. Spas ji te re. Bînerê me hêja kêfxweşiya di çavên şagirdan de bi vegerina sala xwendinê ya nû diyar bû. Bi taybetî şagirtên refên bekelorya ku sala werê derbasî zanîngehê dibin. Em li vir jî xatir ji we bixwazin temaşevanê me. Me demeke xweş li dibistanê derbas kir. Em bi hêvî ne ku hûn jî demeke xweş me re derbas bikin. Em xatir dixwazin heya dosyeke din bimînin di xweşiyê de.